Selamu aleykum. Piştî 33 salên nexweşî û eziyet hatî serê Hezretî Yûsufî, careka dî çevê wî li çevê birayê wî ket. Wextê dîtî negotî hûn hemî bûyî sebeb ev nexweşî hate serê min. Belkî got herin hûn hemî azan e. Wextê ku tu bixwazî navbeyna te û xelkekî de xweş be, ti carî lêborîna xwe neke li serî min ne. Beramberî ve qesê Îmamê Şafiî dibêje, Însanekî bi dizikî bi xefikî yekî şîret dike, ew dixwaze wî delal û qenc bike. Lê ew kesê ku bi eşkereyî û berçavî yekî şîret bike, ew dixwaze wî bihetikîne û rezîl bike. Tu ji wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê hatî Mekkehê de, xelkê Mekkehê hêviya tûl û ewda wî bû. Belê Pêxember eleyhîsselatu wesselam gote wan ez ê ji we re bêjim ew tişta ku Yûsufî ji birayê xwe re gotî. Herin hûn hemî azan e.